Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Şazdehê heyva tebaxê ji sala 2020 roja duşembê. Înşallah îro li ser YouTubeê weşana yekemîn a zindî me got înşallah em ê çê bikin. Ev weşana zindî li ser YouTubeê ev a yekemîn ji bo ceribandinê me got ka em çêkin înşallah teala ka gelo destpêk wê çawa bê. Me xwest bila destpêka wê jî înşallah bi sûretê Fatîhê bê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddallin. Amin. Suretê Fatiha destpêka suretê Qur'anê ye. Di nivîsandinê de destpêka sûretê Quranê a ewil Fatîhe ye. Navê vê sûretê çima dibe sûretê El Fatîha? Gelek manê wê hene. Fatîha mana yanî ê ku vedike. Ê vekirina Quranê, destpêka Quranê bi Fatîhê ye. Bi rastî jî berferehî Em nikarin wilo zêde bikevnê de lê seresere me got em ê mane sûretê Fatîha înşallah em ê bêjin. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê go Rehman û Rehîm e. Yanî ew Allah, ew Xuda, Xudayekî Rehman e ji wan not û nih nava navekî Xudê Er-Rehman. Mana Er-Rehman yanî Xwe Teala li vê dinyayê rehma xwe yanî qenciya xwe, nîmetê xwe li hemû kesî û li hemû tiştî dike. Însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin. Melayket bin, însanê bawermend bin, însanê kafir bin. Xwedê Teala rehma xwe, qenciyê xwe, nîmetê xwe bê ferq û cudayî li hemû wa dike. Û navekî Xwedê Teala Er-Rehîm. Ew Xuda Xudayekî Rehîm e, yanî roja qiyametê dî Xwedê Teala rehma xwe, Nîmeta xwe, qenciya xwe, ceneta xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li muslimana tenê dike û xezeba xwe jî Xwedê Teala li kafira dike. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re ne ku Rebbê alemê ye. Hemd mana pesn, pesndan. Naxwe pesn ne layiqê tu kesî ye û ne layiqê tu tiştî ye. Hemd û pesn her ji wî Allahî re ne ku Rebbê alemê ye. Rebbê alemê bê kî ye? Allah e. Naxwe hemd û pesn jî layiqê wî ne û heqê wî ne. Naxwe bila kes pesnê xwe nede. Bila kes pesnê dewleta xwe, eşîra xwe, partiya xwe, qebîla xwe, rutba xwe, meqamê xwe, mesleka xwe, zengîniya xwe çi dibe bila bibe, bila kes pesnê ti tiştî û ti kesî nede. Lewra pesin her ji Allah re ya, heqê Rebbê alemê ya. Xwedê Teala pesinê xwe didê dibê Elhemdulîllahî hemd ji Allah re ya, yanî gelî bawermenda, gelî ebdê min, win jî pesinê min tenê bidin, pesinê kesî dîn nedin. Lewra Rebbê alemê xweyê alemê kî ya? Hemd jî pesinê wî na. Mana Rebbê alemê ya. Yanî ê ku alem ji tunebûnê çêkiriye, ê ku xwedîtiyê li alemê dike, ê ku birêveber dibe, ê heqê qanûnçêkirinê ku ji wî re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Reb mana wê ev e yanî. Xweyî ye. Ê ku yek xweyiyê tiştekî bê, ê naxwe heqê îdarekirin û yonetima wî tiştî jî destê wî de ye. Weke niha tu xweyê vî xanî, tu xweyê vî erdî bê, tu xweyê vê telefonê bê. Ev telefon xweyê vê kê tê bê ez im. Ev telefon ne tê ye. Tu xweyê vê yî. Êna xwe tu vê telefonê tu vekê, tu nevekê, tu pê biştexilê, tu pê neştexilê, tu bifiroşê, tu hinek bidê hineka belaş, hediya, tu arzan bidê, tu biha bifiroşê. Tu çi jî bikî esil tu wî yanî xwe yê telefonê wekî got tu wî naxwe tu çi ji bê telefonê bikî esil tu wî. Ev erdê ha me bê xwe yê wî kê tê bê ez im. Ev erdê te ya. Ê naxwe tu erdê xwe tu biçênê tu neçênê tu beyar bihêlê tu genim lê biçênê tu nehka lê biçênê tu fasûliya lê biçênê tu pembû lê biçênê tu garis lê biçênê tu xaniya tê de ava kê tu çi îşî tê de bikê esil tu wî kes nikarê eleqa xwe bi te bêne. Aydê xwe Teala Rabbê alemê yanî yonetima asîmana û erdê û kaînatê her destê wî de ya. Bê wî çi qanûn û nîzam şiyand divê ku qanûn û nîzama wî em qebûl bikin. Em neçin ji cem xwe ve ti qanûna û ti nîzama bi navê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê divê ku em ti qanûn û nîzama em qebûl nekin. Firavunê Misrê digot çi? Digot ana rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Mana got digot ez Rabbê we me. Yani ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê qanûn û nîzama li ser serê we çêkim. Bi wê maneyê digot. Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hebin. Yanî îlahê we hey ez bi tenê me ne kesî diye. Mana got ku ez îlah im. Yanî îlah maneyê ku emr û fermana bike û hûn jî emr û fermanê wî qebûl bikin. Digot ji min pê ve îlahê we nîna. Yanî ji min pê ve kes nikare emr û fermana li we bike. Îlahê Mûsa û Rebbê Mûsa Nikarin emr û fermana Nikarê emr û fermana li we bike. Bi vê maneyê digot, Ediyê kurê Hatem wexta ku hate ba Pêxember aleyhî selatû weselam ew jî yekî filih bû, xwest ku misilman bibe û misilman bû jî. Pêxember aleyhî selatû weselam ji sûretê Tewbe ayeta sih û yekê wextê ku jê re xwend got, Îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Got van alimê van filih û yehûdiya Alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, rahibê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah. Ew kirine Rebbê xwe. Êdî Adî jê re got ya Resûlê Xwedê got me îbadet ji alimê xwe re ji keşayê xwe re got me nekiriye got me wan nekiriye Rebbê xwe. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re got got ya Adî got ma vêga van alimê we Helalê Xwedê li we heram dikirin ma we qebûl nedikir got belê. Got ma îrî heram jî li we helal dikirin, helal li we heram dikirin. Wilo wextê got gotin we qebûl dikir got belê me qebûl dikir. Got evana ha Rabbîtî ev e we wa ji xwe re kire Rab. Yanî yekî got helalê Xwedê heram bike û heramê Xwedê jî helal bike ew dawa Rabbîtiyê dike. Wextê got te jî te ev qanûna wî te qebûl kir weke got te wî kire Rabbê xwe. Manewî ev a. Lê Ediyê kurê Hatem çilo fêm kiribû. Wî digot qey mane îbadet îlla te herê jê re secde bibe serê xwe bitewênê. Tamam ew jî texlîtekî îbadet e. Lê belê îbadet ne ew tenê ya. Ti qanûn û nîzamê kê, emr û fermanê kê Tu qebûl bikê te wî kira Rebbê xwe, te wî kira îlahê xwe. Wexta ku yek patronê te bê, midûrê te bê, serok û mezinê te bê, dewleta te bê, qiral bê, padîşah bê, kî dibê bila bibê, wextê ku emr û fermanekî ziddê emr û fermana Xwedê li te bikê û tu jî qebûl bikê, hingî mana ku te wî kira îlah û te kira Reb ji xwe re. Haydi hemd ji wî Allahî re ku Rebbê alemê ye. Er-Rahmanê Rahîm ew Xwedayê ku Rehman û Rehîm e. Dîsa mana Rehman yanî li vê dinyayê Xwe Teala rehma xwe, qenciya xwe, nimeta xwe li hemû kesî dike û Er-Rehîm wî dî Xwe Teala roja qiyametê rehma xwe, qenciya xwe li bawermenda û ehlê îmanê û misilmana tenê dike. Malîkî yewmiddîn Xwediyê roja cezayê ya. Roja cezayê yanî ku roja qiyametê ya. Xwedê Teala Malîkî yewmiddîn e. Roja cezayê ku roja qiyametê yanî her kes wê li wê dê gihê cezayê emelê xwe wê bibînê. Li vê dinyayê kê çi kiribê, heyata xwe, jiyana xwe bi îmanê derbas kiribê, bi teslîmiyeta ji Rebê alemê re derbas kiribê, wê cezayê yanî heqê mukafata vê teslîmiyet û îman û baweriyê wê bibînê û heger heyat û jiyana xwe di neyartiya Îslamê de û bêemriya Xwedê de û îlahtiya Xweda û Rebîtiya Xweda red û înkar kiribê, wê cezayê vê kirina xwe jî ew ê bibînê. Îyyake ne'budu we îyyake nesteîn. Ya Rabbî hey ji te tenê re em îbadet dikin û ya Rabbî hey ji te tenê em daxwaziya alîkariyê dikin. Em ji te pê bi îbadet û taet ji kesî re nakin. Ez ê me got îbadet ne îllah ew e li mêj û rojî tenê ya. Îbadet ne ew e îllah mana tu serê xwe bitewênê yanî tu herê secdê. Îbadet çi ya? Tişta ku Xwedê gotî bike tu bikê, tiştê ku gotî neke tu nekê. Yanî emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî tu qebûl bikî. A îbadet ev e. Wata ku Xwedê Teala dibêje îttexezû ehbarehum we ruhbanehum arbaben min dûnîllahî ku van fillah û yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe ji xwe re kirine Reb. Yanî îbadet ji wan re dikirin ji xeyrî Allah û Mesîhê kurê Meryemê jî kirine Reb ji xwe re. Êdî Adî jê re got me ji wan re îbadet nekiriya. Adî çi fehm dikir ji îbadetê? Wî digot qey mana îbadetê la te herê secde bibê. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam got na, got îbadet ne illa û tenê ya. Yek, helalê Xwedê heram bike û heramê Xwedê helal bike. Yanî kinê wê qanûna Xwedê qebûl neke, ew qanûn û nîzameke dî deynê. Weke niha îro dewletê dinyayê hemû bi yek carê bi navê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê qanûn û nîzam çêkirina, ev şerîeta Xwedê, vê qanûna Xwedê qebûl nakin, red dikin, înkar dikin û li cem xwe qanûn û nîzama çêdikin, a Xwedê Teala vanê wilo dibê ku em çi bikin ji Xwedê Teala ji me dixwaze ku em wan red û înkar bikin. Ji wan re tê gotin taxût, dibe ku em wa taxûta kafir bibin. Û alîkariyê jî hey dibe ku em ji Xwedê bixwazin ji ti kesî dî em alîkariyê nexwazin. Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbî berê me bide riya rast. De îdî riya rast kîjan e? Îdî Xwedê Teala wê jî ji me re dibêje. Ana got dibê riya rast her kes riya xwe rast dibînê. Tu ji kê pirsê? Tu ji komunîsta pirsê bê riya rast ya me ye. Tu ji ateîsta pirsê bê riya rast ya me ye. Tu ji layîqliqa pirsê bê riya rast ya me ye. Tu ji demokrata pirsê bê riya rast ya me ye. Tu ji kê pirsê wê bê riya rast ya me ye. Îdî riya rast ne ya wa ye. Ava ye Rebbê alemê ji me re dibêje. Bê di vir de çi gotiya ew e. Riya rast kîjan e? Sîratellezîne en'emte aleyhim. Riya rast Riya wan kesê got ya Rabbî te nîmeta xwe qenciya xwe li wa kiriya. Nîmeta Xwedê got çi ya? Got Îslam a. El yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nîmetî we razîtu lekum el îslame dînen. Îro min dînê we ji we re kemiland, min nîmeta xwe yanî Îslam min timam kir û bi îslametî Ez razî bûme yanî ez ji we îslamê tenê dîn qebûl dikim. Dîn mana qanûn û nîzam e. We razîtu lekum el-îslame dînen û ez îslamê tenê qebûl dikim bi dînîtî min ev ji we re qebûl kiriya. Ti nîzameke din, ti dînekî din ez ji we qebûl nakim. Ji xwe ayeteke dinê de dibêje Inne dîne indallahil îslam, muheqeq dîn yanî qanûn û nîzama meqbûl li cem Xwedê hey îslam e ne tiştekî dî ya. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî yanî qanûn û sîstemeke din bike. Felen yuqbele minhu ew jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axireti minel xasirîn û ew di axiretê de ji wan kesê ku di xisarê de ne. Naxwe kî dînê Xuda yanî îslama Xwedê, qanûna Xwedê qebûl neke, ew herê li cem xwe ve ji cem xwe ve dînekî yanî qanûn û sîstemekê derxê weke layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê Xwedê Teala jê qebûl nake û ev ê di axiretê de Wayê got xisarê de na. Haydê riya rast, riya wayê got ya Rebî te nîmeta xwe, te qinciya xwe li wa kiriya. Got kîn in? Got pêxember in. Aleyhi selam pêxemberê me aleyhi selatu weselam û eshabiyê wî in. Û hemû pêxember jî riya rast de yanî Xwe Teala Îslam ji wa re şiyandiya. Ji hemû pêxemberan re Xwe Teala Îslam şiyandiye. Înne dîne indallahî l-Îslam. Li cem Xwe Teala yek dîn heye. Yanî ji hemû pêxemberan re ji Adem pêxember dest pê kê û heta pêxemberê dawî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Xwe Teala Îslam şiyandiye. Yanî ji hemû pêxemberan re Îslam şiyandiye. Ne ku ji Mûsa re dînekî dî şiyandiye ji Hezretî Îsa re dînekî dî şiyandiye ji Hezretî Şuayb re dînekî dî şiyandiye wilo nîna. Dînê hemû pêxemberan Îslam bûye. Haydî dibe ku di wextê hinek pêxembera de xwe teala tiştine ku ji wa re helal kiriye ji wayê dî re heram kiribê tiştine ku ji me re heram kiribê li wa helal kiribê ew dibe yanî ev ne ku mane yanî ev êdî dînekî bi serê xwe ya. Xeyril mexzûbî aleyhim riya rast ne riya wan ê ku xezeb li wan hatiye kirin. Ew ê ku xezeb li wan hatiye kirin ku kîn in? Ku Yehûdî ne. We Teala xezeba xwe li Yehûdiya kiriye. Îdî di gelek ayetê Quranê de sebebê wê xezebê jî xwe Teala dibêje, îdî divê ku îdî ew bibe mijarek û derseke bi serê xwe. Û wela zalîn û riya rast ne riya wan ê ku Ji rê derketine riya xwe xelitandine û riya xwe şaş kirine ku fileh in. Erê Xwedê Teala ji Yehûdiya re dibê ê ku xezeb li wa bûye û ji fileha re jî dibê ê ku xwe xelet kirine, rê windane, ji rê derketine. Bi rastî kafir û muşrik hemû jî ji rê derketîne lê xusûsî dê Xwedê Teala ji fileha re dibêje vana ji rê derketine, vana di dalaletê ne, rê şaşîtiyê de ne. Ha naxwe ya Rebî berê me nede riya. Yehûdiya û berê me nede riya filaha. Mixabin îro em dimêzênin li welatê mislimana, welatê Rojhilata Navîn ê ku miletê ku dibê em misliman in, tu dimêzênê qanûnê wa, nîzamê wa hemû yê Ewropayê ne, ê filaha ne, ê Yehûdiya ne, layîqliqa wan e, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa û heta Îstanbul Sozleşme wa. Qanûnê ku wa çêkiriya hîne vê dirê îmze kirine hîn di navê bû Îstanbul Sözleşme. Erê urf û adetê me, rabûn û rûniştinê me, tîcaretê me, dawetê me, nîşaniyê me, şîraniyê me, tîcareta me, cil û bergê me, xwarin û vexwarinê me, hemû tiştê me bo weke filaha û yehûdiya. Ê gelî misliman e kam di vî sûretî de min bê ya Rebbî berê me nede riya filaha û riya yehûdiya. Rojê pênc cara di huzûra Xwedê de her rikatekê de em vî sûretî dixwînin. Rojê hîvdeh rikatê ferz wî dî ji xeynî sineta wate ku wî dî tu sineta jî tu hesêb bikê wî dî zêde zêde dibê. Em di vaqa rikatê li mêjê de di huzûra Xwedê de em dibê ya Rebbî berê me bide riya rast ku riya pêxembera ya, riya Îslamê ya, riya pêxembera aleyhî selatu weselam. Riya eshabiya ye, ne riya yehûdiyê ku Xwedê xezeb li wa kiriya û filehê ku riya xwe şaş kirina. Em ser mêjê de em wilo ji Xwedê dixwazin û em ji nav mêjê derdikevin cil û bergê me, qanûn û nîzamê me, mehkemê me, perwerdeyê me, hemû tiştê me, mehkemê me, qanûnê me, hemû tiştê me ji nav fileh û yehûdiya hatiye û weke ê kafiraya ê kaydî gotinê me û hal û hereketê me li hev dernakeve. Êdî Xwedê Teala me bêne ser riya rast, riya wayê ku Xwedê Teala nimeta xwe li wa kiriya, ne riya filaha û ne riya yehûdiya. Belê we axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Gelî temaşevana ev destpêk bû înşallah teala ku me li ser YouTubeê me weşana zindî ev yekemîn e ku me çêkiriye. Li gundê Xelîla ez dixwazim gundê Xelîla jî şanî we bikim gelî temaşevana. Ev gundê me Xelîla ye. Gundê Xelîla bi rastî gundekî mezin e. Lê belê niha aliyekî wê şeqekî wê xuya dike û şeqê din jî mal pişt min ew xuya nake. Ew gundekî zeh mezin e. Nêzî yanî 400 mal jî zêdetir tê de heye. Gelî temaşevan e. Ev jî esereke Xwedê Teala ya weke bacana ye û ne bacan e. Tehlin maşallah Xwedê Teala çi geya û şînayî û texlîtê çêkiriye maşallah. Gelî temaşevan e. Min xwest ez gundê xwe yê Xelîla jî şanî we bikim. Gundê Xelîla li herêma Torê dimênê. Gundê Kerboranê ya, nêzî Midyatê ya û nêzî Hezexê ya, nêzî Şetê Bota ya, Germavê. Belê gelî temaşevan e. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.